Wezîrê Berevaniya Amerîka amaje da ku rengê Amerîka alîkariyên leşkeriyên ji bo YPG rawestîne. James Mattis, Wezîrê Berevaniya Amerîka derbarî geşta wî ji bo Rojhilata Navîn ku biryara divê heftiyê dest pê bike got, ku mebesta sereke ji seredanê şerê dijî Daişê û jinavbirina wan grûpên çekdar yên li nava axa Sûriya û Îraqê ye. Her wiha Wezîrê Berevaniya Amerîka got jî ku li gel bidawî hatina yekcariya rêxistina terorîstan Daişê li Îraq û Sûriyê. Amerîka divê qonaxê de hêzra kontrolkirin û vegerana aramiyê ji bo wan navçeyan dike û ji nûve hatine azadkirin. James Mattis serbar kir ku divê qonaxê de pêwîstî bi YPG nîne, belkî pêwîstî bi hêzeke polîs heye ku hewl bide careke din cihê terorîstên Daişê li wan navçeyan nebe. Her wiha girêdayî bi rewşa Sûriyê ve. Hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê daxuyaniyek belav kir û tê de got ku Amerîka biryar daye yekîniyên xwe yên topavêj ku di 15 Eylûnê de ji bo operasyona Reqayê û hevkariya Hesedê şandibû Sûriya û Rojavayê Kurdistanê û wan vekişîne. Hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê li daxuyaniya xwe de got ku Amerîka yekîniyên xwe yên topavêj ku ji 400 leşkerê marê ter pêk tê wê ji Sûriyê vekişîne. Her wiha di daxuyaniyê de hate gotin ku bi rizgarkirina bajarê Reqayê û Reqa Daişê fermana vegera vê yekîniyê bo Amerîka hatiye der û li cihê vê yekîniyê jî ti yekîniyeke din nayîşandin. Di dawiya vê daxuyaniyê de hatiye destnîşankirin ku di çarçoveya dorpêça ser Reqayê de Amerîka roja 6 Hezêrana 2017 de yekîniyeke piyade ya hêza deryayî ya marê tir 777 û yekîniyên topavêj şandiye Sûriyê û heta 20 mijdara 2017 van hêzan hevkariya çekdarên Sûriya Demokratîk Hesedê kirine.